Ji alametê bawermenda, ji alametê îmandara gavanê heq dibînin, pê heq derin. Binêrin, heq ne li ser gora fikra min, wekî ez dixwazim, wekî hewayê min dixwaze, bi rengê ez dixwazim, nerînê ez dibînim, heq wilo ne bi rastî. Heq te bi yek reng, ya tu pê herî, ya bi rastî tu dûrî we herî. Yanî Allah subhanahu wa teala dibêje, Efetu'minûne bi ba'dil kitabi we tekfurûne bi ba'd, yanî hene xelk bi hindik bawer dikin û hindik bawer nakin. Ser gora fikrê xwe, hege ser fikra wan nerîne wan hat, dibin, hege ser fikra wan û nerîne wan nehat, nabin. Wilo çi nabe bi rastî, heq yek reng e, î heq dixweze, heq bişiye wî ye û însanî bawermend gava heq dibîne, pê heq dere. Tu gava bixwazî heq we renge be, wekî nerînî te be, wekî hewayî te dixwaze, wekî xwestinî dilî te dixwaze, ev nema bûye heq bi rastî. Ev tiştek bû wekî hewayî te. Tu nema heq bixwazî. Heq te yek reng. Heq ne wekî tu dixwazî, wekî filan kes û ilan kes û filan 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 dixwaze, ev nema bûye heq. Heq te bi we reng e. Gava tu dibînî ya tu pê herî ya tu dijî we.